Silav bînerin hêja, mêvanê sêyem ê gotûbêjin serbest derhênerê Kurdê ciwan Bilal Korkut e. Di vê xelekê de em ê hewl bidin li ser sînemageriya Kurdî, kêşeyên wê, xasma jî azveriya derhênerekê Kurd ku dixwaze gelek fîlman çêbike, şêwrek bigerînin. Bilal tu bi xêr hatî. Di nav xêrê de bin. Tu çûyî welat û Diyarbekirê û paşê tu vegere Stenbolê li Amedê bernameyek li ser şairê me gewre Arjen Arî hat darxistin. Tu jî beşdar bûyî û pirtûka te ya senaryoyê bîraxane jî ez bêjim danasîna wê jî hate kirin û film jî hat nîşandan. Dikarî gelo hinek hûrgiliyên bernameyê ji me re bibêjî bê çawa derbas bû, çi hebû û çi hatin nîşandan? Fermo. Bi serî de gelek spas dikim ji ber ku ez mêvanê vê bernameya hêja me û li gel we me. Rastî Diyarbekirê duwazdehemîn biranîna Arjenarî bû û gelekî qelebalix bû. Bernamekeke gelekî baş hatibû çêkirin. Yani gorî rojnamegeran behs dikir, nêzî 600 kesên hebû. Arjenarî wexta sax bû, her car gazin dikir. Digo qey dema yani hinek ew gelekî dilê mirov jî pêşenê lê digo dema em bimirin wê me naskin wê hinekî qîmet didin ema. Ya rastî ev çêbû yani vir de ez tê geçtim got bi êş yani bi êş ama dîsê jî gelekî baş bû û hate bîra gelek kesan got şairê me yê mezin ê zindî jî hene got em îro qedir bidin ewa. Em ji niha dest bikin qedrê wa bigirin bila di jiyana xwe de jî vê rûmêtê bibînin. Ji ber ku hêjanê jî ya rastî. Sernavê min gelekî xweş bû. Ji ber ku yani senaryo derket û gelek kesan kitêbdanê careyekem kitêb îmzekirin bo min gelek cihekî kelê canî wisa bize çi bênûsînin. û film yani bekem nêzî 10-15 festîvala bûn. Ti cara bu qasî baş nehate fêmkirin. Cihê kendeken cihêgirî de girî berteke gelek baş jî standin. Ji ber ku filmê min zêdetir helbestan Arjenarî bû û kesên li wir mêvan Arjenarî nas dikirin, helbesta wî nas dikirin. Tê gehiştin min tiştekî çawa çêkiriye. Bêyî ku ez tiştekî bibêjim. Ji bo min jî cê serbilindiyê bû ya rastî. Min gelek dixwaz ez beşdarî wê bernameyê jî bibim. Pirsekê min e din heye, ji xwe gelek pirsên min hene bibore. Bilal hema em bêjim rasterast jî em ji bîraxaneyê yekem filmê tê metraj dirêj dest pê bikin. Di Kurte yan jî hevoka destpêka bîraxaneyê de hatiye nivîsîn ku kurdologê Amerîkî David pey şopa şairê ku jî hez dike tê bajarê şair û li bîraxaneya bajir xwe di nav helbestê de dibîne. Em bi hev re bimeşin. Mînak Arthur Rimbaud di nameyeke xwe de ku 16 saliya xwe de nivîsiye dibêje ez yekî dîme. Di vir de ji xeynî kêşeya xebûn û yan kesayetiyê razberkirinek jî heye. Ve ku xwestiye ne bi tenê helbestê, hemû huneran penase bike. Ve kurteyekî. Çünkü cihana helbesta takekesî bêguman helbest tiştekê şexsî hîn jî nehatiye penase kirin. Divê em bibêjin bîraxane ne belge filmeke, ne filmekê derheqa jiyana şairê gewre Arjen Arî de ye. Vê hêmaya xwe di nav helbestê de dîtinê dixwazim tu pariyekê berfireh bikî ji bo me. Ev çi ye gelo? Ya rastî ew her dixwazin her çiqa sêziyekê din jibim. Ez şairînin de şairan gelek hez dikim û helbestê wan jî gelek hez dikim û dixwazim bikim vê kurahiya dema wa ew helbest nivîsandiye. Yani ji helbestê zêdetir bek rata vê helbestê ya bekî hinekî de jî rasttir bin hişê vê helbestê. Ez hinekî wa dira bikolim bê ev helbest ji ku de zaye çawa bûye. û bîraxane weke metafor jî weke rastiyekê jî ji bo min cihekî gelekî baş bû ku ez karibim wê helbestê bikolim. Lê min rê nedidît ku ez karibim bikim wê bîraxanê de û wê bîraxanê de jî nav vê helbestê binê wê helbestê. Bin hişê wê helbestê ya rastî. Evî ca ew xewinek bû ku yani ez vê rastî jî gelekî dixwazim ku rojekê gelek kes werin û şairê me li welatê wan nas bikin yani. Ew helbestê me wernergirine zimanê dî û ya hinekî biyaniyê di zimanê me ew qedir bê ku hîn bibin. Mecbûr bibînin hîn zimanê me bibin. David ku min xwest bi wî dest pê kim û hinek çavê wî bikeve navê helbestê de meseleya bû.
Ne pişti go avte ve civati o pay şopa şair havani şair nastki o khadna helbeste da undatki ev jitte şey go dünya ke çıka dure yani وهالبست قدرت تدرك شيء برجو هالبست عند زاني جبريجي زاني الفيلم ده وتبيجي تشنجها ليه تاني قشتي وقتها مثلا دفبن ويكسر او هالبست دفكبن وكان نوكا هالبست وكان جواتي برجو هالبست زي تر وكن كو بنهش هالبست وتشتكو ازيد قرها Bəli. او فين ذكر جو يعني اما هالبست بحثات شتكي وحتى داویه پیشی بطرست که هندرو لی داویه ایدی او جی درابه سارنجه بیره درتخه و دهنه کدی قدنا ویده دبی او هالبست بخوا يعني ريفيتيا مني تشكرنا ستراكشرا سيناريو او بو راستي جميج de zanim ku nabera te û şo em ê bên servê jî edebiyatê pir baş bû. Yani devir de wek ku deyw jî dixwaze xwe bike yek ji wan endamên ku di wî civakê de dijî. Yani erê yekî biyaniye lê hewl dide ku bibe yekî ji wan ne wisa ev tiştekî wisa jî heye yani wek te got jî. Em bên ser sinopsîsa bîraxaneyê yani David Suudi Salî di şerê Iraqê de leşkerê artêşa Amerîkayê ye û piştî şer dest bi xwendina zanîngehê kiriye û bûye antropologekî zimannasî. Li ser zimanên rojhilata navîn de dixebite û baş bi kurmancî dipeyive. Helbestên arjenarî ku mijarên wekî sînor, çiya, şer, bêwelatiyê vedhewînin û di dema şer de jî nêzik bûye û bûye şahidê wan. Bala wî dikişînin û ji bo naskirina helbestvan jî tên nisêbînê bajarê helbestvan. Gerçi te di pêşgotina kitêba bîraxaneyê de qala serborî û paşxaneya çend bîraxaneyên li bajarên Kurdan kiriye. Dîzan jî ji bo hevala hogirên ku hîna temaşeyê filma teya metraj dirêj ayekan nekirine her wiha kitêba senaryoyê nexwendin yan jî negeştine hîna. Dixwazim digel pirsa teya ku berê te daye mekaneka wisa çima ev mirov li wir in mirovên behsa wan dikim kesên ez heyranî wan bûn pêşengên bajêr bûn wek mesela te mînak didî serokê odaya ajokeran, doktor û nûjdar esnafên dewlemend û her wekî din. Baş e çima her şev li wir li wî cihê qirêj diciviyan. Pirsa xwe jî bikim têgeha nihilîzma pasîv çünkü tu pê ve digirê didî ya ku tu behsê dikî heya bi bîr û boçîrên Nîçeyî diçe. Yani ez du şopa wê çûm û Nîçe derket pêşberî min. Yani evên ku li mekanên gildîn, pîs, teng, fetsoyî, nîftarî dihatin bahev mijarên axaftinên wan çi qasî derbasî filmê bû. Yan bi gotina te derve ew qas qirêj bû ku ew li bîraxaneyê heps dibûn. Ji kerema xwe re li ser vê hêmayê hema tu rawestî ve gelekî baş pê bûbûn. Yani derve çima ew qasî qirêj e. Yani jî bo te ew mekan li ser têgeha qirêjiyê çawa paqij dibe. Fermo. يعني فرصة قالك زحمت بركو ايجي نزانم يعني شرم من هاو داغو ايجي تبقى جم راستيش او مروف çmal ورن çmal نشتر بنا جدبه çmal وخاص خرابة وتشبر خوشتك يعني belki disa haskarna edebiyatı yani vergo azwan kesan dizanın carcana eşi ek cevabım yani eser bir kursi مروفكي 6 ساعات رونيني بيشكنجه يعني ويراكد بيت بين خوشخانه ليه از قالك كسان ديزاين نقول سيرفي كرسين 10 ساعات 12 ساعات درونن وقالك كيف خوشين يعني قنا بيجي بشتام تشي قنا بيجي اقدر يعني خريش يا شي من برها جبركو الور تفهم كرن يعني دما مروف لجهه كي وري فهم كرن وكاربي خلور افاده بكي ولور هشيبي ده بيجي أو درجة أو ليش بوتا أو تشتري حمود تشي يعني از بيجي مروك تبي بخي صاونا إذا 6 درجة أو كيف أخذ شيء قال لك كيف أخذ ده دوال ده قادم يعني أما تراجع كي بخي بردا تنكر 10 ثانية على بسكنة يعني تلفزيون سكنة يعني تشتكي دي بيجي أم مكان ترجيح تكن يعني أو مكان شابن إجباركو أم خباشي سبكن از
Mesela me hemû çika ve got xwe baş hîs bikim ez bêjim ya ez vekîlkê başim ya da ser me wir ez ê baş bim. û bê biryara tu bê hişê te tu vê pirsê ji xwe nakê ji xwe ji ber ku ez ji derve bûm min karîbû ez vê pirsê ji xwe bikim em çima li vir in lê ew kesên ku herû çine wir û xwe baş hîs dikin vê pirsê gelek carê jî ji xwe nakin yani hev diçine wir lingê wa wat pê wir mêjê wa wat pê wir dilê wa wat pê wir ew kesên jî bilî David Êgol wir li wê digerin û ya rastî lûr jî bi min ev hinekî ew vekî nihilîzmeke pasîv bêçare ne jî yani bêçaretî jî diçine wir xwe cihek dînîne û ji derve jî hinek bi kameraya min re jî aleqedar bû gelek kesan digotin ya çima tu dernakevî ji derve min got karakterê min nikarin derkevî ji derve ku ez karim derkevî yani ev kamera xwe karîbane derkevî ji derve vê ew mirov jî derkevine ji derve nehecê bu ez vî filmî bikişênim. Mesela min got ez wat wir de çima asêmane çima dûr de ne çima nikarin tiştekî dîbêjin yani ji derve şerekî qewî heye û em deng dibîsin ew atmosfer heye got şerek lûr heye û ev kes li hemberî wî şerî nizanin çawa tev bigerin jî hemberî şer bin ne rast e li gel şer bin ne rast e nizanin çend rexê şer hene got gel yekê cû şer bikin yani pevçûnek mezin heye ama ew pevçûn ji bo çi em îro jî tê naçin û çawa me fêm yani bi xwe fêm nekiriye goz behsayê bikim ez bêjim mês ev e hûn jî bînerên ezîz hûn jî wek ez fikirim fikrê min ev e ama na yani min jî fêm nekiriye zîro jî fêm nakim û ew mêrik dibêje David dibêje berê min rojhilata navî ne dengê çekan tê roval bêje ahaştere rojhilata navî yani 3 sal çêbû min film kişandê 3 sala rojhilata navî tenê dengê çekan tê lê pîşekakê ji tifingakê derdikeve kê ji bo kê dikişe çî çima tê kuştin ji bo çi ez hê civa mesela nizanim ama ez çi bikim ez dijîm jî rexekî de yani rexekî de ji hayateke min heye jiyanek heye filan bêwan êk ez ciwan mesûlim hene û ez nizanim ez ê çawa te bigerim ev dûrda pasîv dimênim ez bêjim tamam boş e yani ez wek Nietzsche gotina Nietzsche siviktir bikim boş e tamam yani ez nizanim zê çikim ez mecburum ez kaz bîrakê dî vexwim yani belkî talok dikim goz dikarim zê çikim piştre mekaneke girtî û di vê mekanê de her tişt rû dide tenê tiştekî tê bîra min tu zanî ez jî bûbûm şahidê kêşana film Mêrdînê ronahiyên araba polîsa suwareya polîsa li çikê dide li camakanê dide wek çünkü gava tu dibêjî ciyekî ewle lê ne ciyekî ewle ye polîs çima tê vir yani çima tê kontrol dike madem 12 saet li wir rû dinin çi hewce dike ku polîs bê bîraxaneyekê û pirsa bike fermo Belê spas dikim ew qala min jî cihê ewle xwestina cihek ewle ye ji ber wê mesela polîs tên ronahiya wa heye dengê wa heye lê em polîsa nabînin yekî gundî tê got tenê bo fêdaxetê bîraxanê ji doktor tiştekî dixwaze ez wî jî naxwazim bibînim yani ew êdî di wê bîraxanê de wexta cihek ewle digerim ew gundiyê got tenê xet fikirin jî min nedixwest ew dosê serseriye got tirkî daxivî jî di jiyana minî wir de ya got dixwaze de nîmbûn ji ber min wilo min dengê wan jî neda bazirganê got tenê jiyana wî ji pera pêktê jî tê wî mekanê ez dîsa wî jî nîşan nadim dengê wî heye yani cihê ewle di çi qarê çi qas karibê xwe biparêze min xwest û qasî wê cihî înşa kim naxwe cihê ewle nînin yani di fikşinê de jî ez nikarim çêkim devam belê ez dixwazim tiştek dîce bêje mesela ez ji karên te bergo gelekî şopên û sûd jî dwergirim yani ew mesela sêlingekê got nav betonê de hatiye çikandin û nikarê xwe bibe tê de veran ew yek ji wayê hem bîraxaneyê ez naxwazim nikarim hêriyan kamera min naçe deverike cihekê da dîsa cihekê da asêmaye û ew yekî dî jî ji ê hundirê bêje dengê xenekê ji derve bêje bisekine ew fotoğraf yani ew gelekî nêzî filmê min bîraxanê ne got piyayê min jê ava xwartê ji wê kaniya got tiştê te afrandiye
ve münasebet ev hattı bir an dema taxivin. Bele Muhazcar de ispasiye ez fazlakim. Yani nivîskar hayata jî heye Mehmet Şarman di sala 2022 de Kürt araştırmaları yede raporsiya derhênerên sinemaya Kurdî Kürt sineması yönetmenler şoruması amade kiribu. Divê dosyayê de Şarman balkişandı bi ser zehmetiyên sektörê, mehrumiyetê, kêşeyên bazarê, lêgerînên naverok û formê, kelepora sinemaya polîtîk û hewlên derketinê ji wê xelekê. Heşt pirs amade kiribûn, tenê di cihekê de nêrînên derhênerê bala min kişandı bû. Dibêje heke bi min be divê bi navê Kurdish Film dam û dezgehek û organizasyonek hebe û ew dam û dezgeh ne girêdayî welatekî be. Divê bêhtir fîlmên derhênerên Kurd bide nîşandan û wan temsîl bike. Di heman katî de wek hêzeke hunerê jî hebûna wan bide bihîstin. Divê karibe gelê Kurd temsîl bike. Hingê gelê Kurd jî dê bêhtir li sînemaya Kurd xwedî derkeve. Piraniya derhênerên beşdar sînema û siyaset di heman hevokê de bikare anîne. Wek ku derhênerê Kurd mecbûrin yan mecbûr dimînin li ser mijarekê siyasî hûr û kur bibin. Bêguman ev yeka hanê bi rewşa heyî ya Kurdan vegerê daye. Ji xwe beşdar jî pesend dikin ku wisa ye. Filmeke Kurdî û derî siyasetê gelo bi tenê filmeke Kurdî a derî siyasetê ye. Çi dibêjî di vê babetê de? Çünkü em çawa bêjin. Hişkû nikarin derkevin ji vê xelekê em nikarin derkevin mesela siyaset. Fermû. ya rastiyem çi bikîncem nikarince derkevin û em çi bikişênin ne mecbure siyasî be. Ez filmek derbarê şekala xwe de bikişênim ya da filmeke vînî jî bikişênim. Mesela yekem got filmê zimanê min ev ê kurmancî bê û Kurdî bê dibe politik. Yani evce kudret dibe politik. Yani ev jî meselekeka. Mesela ez belgot Tirkiye diyeceğim. Ve Tirkiye'de meselekeka politik. Filmin ez çime sinemaya de filmek min heye. Kurmancıya nahsened be tamam çu. Ez çavevi de politika yani. Xlas. Ya da ez bej muarrixi partiye me diyeceğim. Ve revşine cehittir be. ليه ايه اف مسألة شي زيادة برجو هاتي بوليتيزكرين بمعنى جيبويا بمن ايه جمرة ليش نفيلمي بوليتيكا zaten politika تنكار خارج خلاص ايش الناس بيجم از فيلمي بوليتيك شيناك ya da az filmek çetkim a politika falan devam. Yani çabe filmek porno gibi dise politik. Ama ez çima her cakar bir barida ihtikim yani. İlle heze filmek çeken o politik be o nizamçı be ki aravat gezveji merak ettim. Berko yani ev vakt karigoş bres şarman kiriya yani ben kan bahsa sektör ke bekin ki go tiştilvarna penasekirin de filmemede yani. Berko zaten hiç mara filma hindika u filme go am go am karım filme xale nişan bedin gaming ser va filma am teraxa naxmin yani berula az naxazım ide çağa bejim yani mesela sehek li ser ma hebe go beje politika ne politika yani filmeki Kurdiya a filmeki bahsa derde Kurdat ke ne kurmancı ele derde kurmancı ala kadar falan bimin hineki komik de yani ez ez bejim ya dvem film am çekin yani برجو ام شو تراخ زحمتها افكار ووقتات كي كيف كي نادي تشخو تناكي امريكا فيجي دستينه جبروا له من تعمل كاسينين ام بيجان في ماتش تنجبو فلاكس يعني نزان والله بي مثلا بوليتيك بني هتم سريم التشين اللي درد كليني وساجي ام بخا نينا جوز فيلم بوليتيك شيك هذا تشبك نجيب وتمنى بوليتيك Wisa xuya ve demek ki din şive serime beşine yani ne tane devare de müjaren sinemaya de hemu yani yani wisa bejin ki jiyana ma tev gredai siyaseti buye. O tişteki din Bilal Engin Sustan ku di cihana me revşembeli de penimseke hurte bi sernave hemaya damezriner a dema siyasi bergeha dekolonyal a coğrafik u didariya transnetevî çi sernaveke dirêje. Ew jî di heman kovarê de nivîseke dûvdirêj weşandibû. Bêhtir li ser têgehên wek şer, şiddet, serhildanê hûr û kur bûbû. Pirsa wî bû. Digot ji serhildana siyasî ber bi serhildana hunerê be di sinemaya Kurd de gelo mirov dikare xwendineke dekolonyal bike.
û hin pirsendên jî bi ser ve dikir. Em ê çawan karibin xebatên li ser dîroka bêdewlet a bêwelat a sînemaya Kurdî biaxivin, wek tê jî got. Di vê çarçoveyê de hêma, kadraj yan jî estêtîka polîtîk a sînemayê çi dibêje ji me re? Sustam di nivîsa xwe de gelek navên derhêneran û nivîskar û hunermendên hevçak jî didin. Li ser dîloknasiya sînemaya Kurd rexneyekî wî jî heye. Li ser fîlma Zarê. Filmê ku ji aliyê avakarê sînemaya Ermenan Hamo Nazaryan Nazarovî di sala 1926 de hatiye kişandin ku ji xwe di nav dîroka sînemaya Ermenan de tê dîtin û xwendin. Sînemaya Kurd derî coğrafya xwe, têkoşîna xwe û dîroka xwe nikare bêxwendin. Heke bê jî wê kêm be bi min. Gelo ji bo te estêtîka polîtîk tê çi wateyê? Ev şerp û merceke ku divê derhênerin esil Kurd li dû bikevin mecbur bimînin ku bi pirsa çûyî jî bi girê daye. Yani wek mesela yekem romana Kurdî, yekem filma Kurdî, yekem şîra Kurdî, yekem nizam çiya postmodern. Ev tiş jî dibin bijarin nîqaşî yani wek çit fikrî de heqeban tişte digere. Yani ya rastî ez ji vê mesela yekem hes nakim ji ber ku yani fakîrbûna me tenê bîra me, em hengî belengazin em çi bikin divê yekem. Yani ez bêjim daha bêjim filmekî yekem yek mekanî de çekiriya. Senaryoya yekem başûr ya filmekî de çapkiya na ez naxwazim ew pênase bibe yekem tê. Belku ji xwe yani mesele kêm ev piçûk e di behsa çi dike dibe yekem ew rexekî dê ez naxwazim ew bikevne va mesela de. Belku yani em gelekî dereng mane yani gelek işler dereng mane. Ew derengmayî Lego sinema naskiri ye tiştî sed salê ez tevlî bûma wek kes. Sed sed deh sala tevlî sinema bûma. Ew imkanê sed deh salê ez karim hemû kar bênim. Ez ne mecbûrim ji berî sed deh salan jî dest pê bikim. Belê. Lê êdî dixewa dünyayê dibînî yani di nekemî dünyayê û êdî bila mesela tiştek bike ne di Kurdî de di dünyayê de bibê yekem em karin serê biştevin. Hêjayan bêjin yekem filan tişt. Lê yani yekem Oscar min standibane em ê bêjin. Em ê hêjayan behsa vê mesela yekem tê bikir. Êdî duya ew mesela estêtîka polîtîkayê yani mecburen behsa vakin. Ti çi zanibê behsa wê dike? Yani ew tiştê te nizane te behs bike komîk çê dibe ya rastî. Ya mûlo mezin bûn. Yani em çavê xwe em nav şer de bûn, em dîsa bêdewlet bûn û çi xas dixwînê heman tişt dixwînê heman tişt. Yani dîsa meselekeke komîk min wexta bîrexane dinivîsan belkî min dehcarî kirin helbestên arjenarî hemû çi. Min deh pazdeh peyv hilbijartin min got ez va peyvayê dê dixwazim bibîsim. û min senaryo de jî kar anî yani. Ew deh pazdeh peyv ji helbesta nemir arjenarî wexta min derdixist gelek tişt têm dima. Yani rastî jî gelek tişt kêm man. Min bîrexaneyê derxist min nizanî wê senaryo çawa berdewam ke. Sê çar roja piştî wê lîstika peyva min diyalog ji kesî re nikarbû binivîsînim yani. Piştî min nivîsan dicî tenê kitaba arjenarî ya erotika de destê min dema yani. Ji xeynê erotika min nikaribûm behsa tiştekî dê bikin ji helbestana arjenarî. Min nikaribû biaxivim, karakterê min nikaribû biaxivim. Wil qasî ew pey di ser jiyana me de bandorek wayî de heye. Ji bo got wa em wa peyva hatine cehkirin divê em verîşin yani. Yani panzê hiravê ew tê verîşe tê xerhet ke. Ji ber jî em tarîxê piçûçik ê pêşî em karin zêde behsa polîtîkayê bikin ama ew ji polîtîkaya coğrafyaya me em ber vêya dünyayê veşer. Êdî mesela niha vê em bernamê mêzin Chicagoyê ez Manchesterê me û êgo êl me temaşe kirin muhtemelen gelek zêde li Kurdistanê ne. Yani êdî dünya me gelekî piçûçik bûye em karin behsa polîtîkayê dünyayê ê mezin jî bikin yani em têravê dikin ku em bersivekê bidine wan jî. Em ji wî çêxeyê piçûçik lingekê me li wir polîtîka me êdî dünya ji me re ve em hinekî li wa da mêzîne. Ez hinekî wê difikirim ya rastî. Ku em bên bi kêş û vekêş û nêzik têdayînên engîn sustan bidomînin Kurd û kurmancî dibêje bi îfadeyeke fireh em dikarin bibêjin sînemaya Kurd
لسر بیواری به ستاتویی شر و پفکن و دربدری کشبری بزوره و سیاست متینگری وکره دایه و لو ما مجبوره زمانه که پولیتیک انج بگوتنا وی میلیتان بکاربینه yani tevlî dibim nabim ew pirsgirêkeke din e mecbûr e ji xala herî radîkal dest bi xwendineke rexneyî bike û hêja berê xwe bide rejimên ku lê dijîn. Dawê dawî dibin zilm û zorê de ye zimanê wî nayê pêjirandin loma kelejana xwe ya ku ji nasnameyê û axa welêt de dize hêrs û travmaya xwe bi estetîkeke dekolonyal û pêwendidarê ango bi tirkî ilîşkisel dibe dide der. Yani meselenin civaki dınava siu tavede vedguhesin hemayın teknolojine vedguhesin. Em bi filmete be nave es subata me dom bikin. Legundaki nisebini le kelehe kalecik köyü da pirek televizyonu dişbakere dıvırvirine. Legund bereci hin klip hatne kişandın. Nevsa gari gelo hene kala gund û serboriyata kişandina ve filme biki û çima ew gund bote mühim e çünkü min film temaşe kir û wek tiştekê ku ez ê bê min ser wê jî ev mesela virvirandina gok topê wek mesela Sisyphus her care divê kendalê re tên xwarê û wê topê dîza dibin zor çit bêjî fermû. Ya rastê ew gundekî popüler e gelek klîpcilê hatine kişandin gelek berî min filmcilê hatine kişandin û heta min çû got ez film li wir bikişînim jî ji muxtar heta hemû kesî gelekî kamera nas dikirin zanîbûn oxta bêjin action bêdeng bibin ber kamerayê re neçin kesî reqetsîz evet batışta bu ne? Hini wat tişta gelekî baş bûbûn û mesela bêjin ji me re kerek lazim bû digonin ji bo hiç xastin yani ew hînî wê jî bûbûn yani Bu ya sektör. tamam li kelihê sînema yani karî sînemayê sektör bû min wexta min dixwest hêz wextan dema ez 20 zarok bûm li binya kelihê çem heye çemê bû Nusra û ez li wir li xwentekekê de dişixilîm saet dibû 4-5 berê varî digotin için gokelîs gundiye gol wir dihatin ego çay qehwe falan pêvan dixwarin ya mişî mêzan çiya yani li vir kudê gokelîzin yani Evet. ama yani belki ez li wir 2 sala şixilî 2 sala min ew pirs kir carekê jî min ê çûnê dît ber ku gelekî bilîn bû yani 2 saetê tev ê bistên van gote herî wir ew gundî hîn bûbûn ku pir çûn piştî wextan xwest ez filmekê bikişînim filmê xwe yeke gozê bersiva vê pirsê dibim li wî gundî çawa topê dîlîzin û ez çûm min dît girek heye navê wî jî girê topê ye û tam navsera gira teraxa bilinde û li wir topê dilîzin yani ama lêstik ne nottaqê ne mümkün e nottaqê bêj ber gozu xelas dibî top jî ken gîtçe wêrece xelas dibe yani Ha listok jî diqede evet. listok jî diqede û ek kesên got ne baş dilîzin yani ji kel dilîzin topê zû dişênî carekê tê wî nalîzin ceza dikin yani ji berê navxwe mesela Sisyphus. mesela navxwe de hal kirine yani belki şey ev yani ez kamu zêdetir ya Sisyphos nêrî navê hez dikim ji wê jî hez dikin ew kêfekê di dêwa got ev top dişêwir û dîse têwir û navxwe têkirek yani mesela ew gol wir bi cih bibin ama mesela belki em karin vê hinê kolonyalizmê wê jî girêdin yani ew tabii ev xwendinê kur e nizanim wextan filmekî çê dikirin ew qas dikirin nizan zîro vedmêzên yani ev top ji kudê hatiye vî gundî yani Rüyaya li gündî top nîne yani nîne çima li wir topê dizin çima lêstikle dî nîne lîstikê çiya ya nîne mesela çima kes behsa wa lêstika nake û ev lêstik ta topê ji ku hatiye dîsem çi lû hatibê li hemberî wê pîrekek heye yekê ixtiyara çi nû werê ew li hemberî wê ji ber ku kitêbek hatiye û ê digotine ji vê kitêbê berî wê hemû derwe piştî vê jî tiştek ji me re ne lazim e Kur'anê de behsa topê nake top ne lazim e televîzyon nîne televîzyon ne lazim e televizyonê tavî şey yani ew ji re gelekî hêsan e êmî jî wala belki tiştê got ji derve hatine nabêjim em ê înkara bikin bilanîn bê ama gelek tiştê got ji derve hatine çima hatine çima vî kirasî narûnin de em israr dikin
hinek pirsa bû yani. Yani min de nivîsekê de xwendibû li ser hunera hevçerx a li Amerîkaya Latîn lêkolînekê dikin, yani grûpeke ji hunermendên Latîn ava bûye li daristanên Amazonê de pêlîstokên plastik dîtine ên em bêjin wek Barbie wek tiştên wisa û ê nalyonî wana top kirine û li ser wê jî xwendineke dijmetîngerî kirine. Tiştekî ecêb bû. Yani çi karê wan tiştên naylon, plastik de çikê de hene mesela li Amazonê de hene. Belê, di salên notî de çend kitêbên senaryoyê li pirtûkxaneya min zêde bûbûn tê bîra min. Yek ji wan 3 film birden, 3 film pêk ve aveda Turkalî bû. Dûre min hin kitêbên ku ji afa sînemayê derketibûn, kirîbûn. Kitêba Michel Choy'in ya bi navê bir senaryo yazmak. Kitêba Vittorio De Sica Bisiklet Hırsızı Dize Duçerxeyan. Film duyumu ya Sergey Maximovich Eisenstein û kitêbeke Fellini nayê bîra min. Kêşandina filmekî ji bo min gelekî zehmet bû. Ne pêkan bû ku wekî di wan salan de ez serî pêre bêjînim di nav perwerdeheya hunerê şîr û karîkatûrê dest bavê jî wêjî. Sînema bo min xewn û xeyaleke dûr bû. Lê helbet wek perwerdehê li zanîngeha Çukurovayê me ji mamosteya xwe Handan Tûç waneyên sînemayê wergirtin. Nivîsîna senaryoya filmekî ji kêşandina wê bêhtir dêhlû bala min dikişan. Min wisa bawer dikir ku ez di nava edebiyatê de me ji xwe wisa bû. Kevtûleftek ji bo edebiyatê bû tişta ku min dikir heş ku ev bû. Belam giş bi zimanê Tirkî bûn. Paşxaneyeke bi Kurdî tune bû. Hebûya jî haya min jî tune bû. Beriya çendakê kitêba Abdurrahîm Qiliç ya bi navê ji bo filmekî senaryo ji nav weşanên Avestayê derket. Kitêba Qiliçî wek yekem kitêba derheqa rê û dirbên senaryonûsînê de hatiye nasandin, ez wisa tê dikevin. Tê bîra min kitêba Pîroza senaryonûsan wek kitêba bingehên senaryonûsînê rêbera ji têgehê gav bi gav ber bi senaryoyeke têkûz a Side Five dat qebûl kirin ya ku di sala 1979 de derketibû. Gelek sînemager û çêker sûdî ji kitêbê wergirtibûn. Belkî îna wisa. Dûra pirtûka bîraxaneyê ji nav weşanên sor derket di vê navberê de zîpîroj jî dikim. Di vir de muxateb kî ye Bilal? Xwînerên edebiyatê, derdora sînemavanan, yani pirsa ku ji gerek serî de ji te bikire. Kî dixwîne? Kî senaryo dixwîne? Fermo. Ya kise yani kes nizanim em ê bînin kî dixwîne ya rastî ama kitaba rahî wexta Avestayê re me xwestin çap bikin kursê senaryoyê de ya rastî berî kursê senaryoyê jî min çend kursê senaryoyê dan li Mêrdînê. Berî wê gelek kesan gotin ya çîrokek min çi ye, çîrokek min çi ye, meseleke tu saetiyê serê min jî filan. Gelek kesan dixwazin nêzîtek dema got tiştekî dibînin. Belê. Min jî yani ji min re binivîsînin. Gotin difre û ser masê nehêja yani behsa mesela gelek komîkan behsa milyon dolara dikin di sînema tiştekî wî de ye lê em bernamekeke 5 dolarî nakirin yan jî em nîv saeta xwe naveka tenê got em karibin binivîsînin mişertin ku binivîsînin tiştê nenivîsan dibe cem min neqedire ya rastî ez naxwazim ser vê masê fikrêtê wî qasî hêja û çîrokatê xweş bifre herê. Ji ber vê ew kêmasiya me kursê senaryoyê vekirin tiştê baş derketin di we senaryoya de. Gelek kes dixwazin nedbê em ê çi nivîse min goha me çilo dixwaze binivîse dîsê jî nednivîsan tirsa nivîsê bi me re heye. Belê. Çîrokê me gelekin em ditirsin yani ji pênûsê ditirsin, ji qaetê ditirsin, nizanim ji spatê ditirsin ku em ji ber ku tişna kurmançî dikin ew bin hiç de tirseke wilo heye. Vê senaryoyê ew kesin got heqeten ya Rahîm em silavan cerê bişînin karekî gelekî baş kiriye rastî. Kesin got bixwazin çîrokên senaryoyê binivîsin yan bêjin çîrokek çawakarî werî ser perdê fikrek çawakarî bibe senaryo ji bo wan kesan gelekî baş e. Ya bîraxanî baş çêbû ji ber ku nûmunekek li ber destê me çêbû ev çawa tê nivîsandin. Ev navê tecmartin ê senaryoyê min gelek ji wan xwendina ku heqeten gelek sûd ji wan wergirtiye. Lê hişê mirov rê naşxere çêbike. Mesela wexta te hemû tiştê Tirkî dixwînî teoriyê dixwaze ew rê hatine çêkirin hişê te de di Tirkî binivîse.
Yani İngilizce bu hani reyn İngilizce de. Rast. Evice ev mesela teoriye go Kürdi bebe o minaken Kürdi bertebin ve şete belki veke berk Kürdi be. Ju ali ve geleki başa yani ant xazin ev kes bu xeynin. Levi çıkas e xonde nizanim yani işte Yani zamanın din de jivsa ez baverim. Çünkü jiber kutiştek hebe yani mesela sinemayı dve veşanın veji hebin nefsa. Yani dve kitabın veji hebin. Yani eme çava ko perverde bekin nafa bizmane ko. Yani ez government appersker ez liser dvetiya veji tsekenim. Dve hebin. Dve zedetir bin. Dve zedetir kitabın senaryoya liser film kişan dine, avayın film kişan dine, teoriya sinemaya hebin. Yani Loma mı got kareke geleki piroze belki e, dıvırdam karın Beijing kitaba yekem adı duyan neyse çünkü vek minakle peşmerime tiştak vazanım eğer şaşkın bilemin rast bakın tiştak olsa nine. Gava belge filme der hakikat temaşeker u göhdera gili götünen te yekser jiyana min el hazaxe u edene hat parçalı min. همون تیشته من مردنی باش بو جانا من جی خوش بو باش بو هم کری پیک بو جبا سینمای بخونم دوی شبان استانبولی زانکوی که باش و آزمونه که بو من گو از دوج واقع استیستاب بردم گلو سینما او تیشته گو از جی حزب بکم تدبیجی من جی ادبیات حز دکر من دخواست دنابر ادبیات و سینمای ده وقت پرکی بقبتم هر وها حس کرنا خویا ادبیات جیوت بیجی هلبست رومان چیروک حالا تنبونه شانوی جدیکی و داخوزا خویا شانوگر بونیشی دیجی اکی جیانته ده یک هبوی کشتره گوتیه دوی توبه بی سینماگر از وی سربوری دناوا از تو سوباس همه ده جد بینم ده فیلمته یکان ده yani ez tu basame dema ku tıkala serboriya ve gunde ku film le hatik şanındaki tu de cihe kidet beji le gund gerek hebu ve ser bejem peyvin jiwi girire daha gotun ku gri tope u zarok le rasta giru go gedilistun her care topavan devi girire geri de bu duşu dikkat bine gri. Yani mesela ve cezaya me ku ام کردن او به سیسیفوس یاد من خواست از گره بدم مانگا و انیمه نافدار فوتبال ژاپنی جهانا کاپتان تسوباسا yani pırs ve FB çıma Tsubasa çıma manga çıma termo yani توپر علاقه دار به مخصوص کو حقیقتا تشتکی گزارو کن همو کا لی گهدار کر جه هست کرن هبه سبقات مشاهدر کرد نفسا yani من قال لك تماشات كر فري صبح از قال لك زو شهر بون بري هرمد بستاني جبو قال تصبات تماشا كم زو شهر بو بله ناف جهادا يعني وسام لي گهدار کر و پیشتی به وقتام گفت کازه فیلم کشین درباره وی توپ ایده من گلی که هاوینه که سری حتی داوی هم بیجه هاوینا من هموچک تماشا کرنا تسوباسا چو گلی که ریس هنه حتی ریزا جی آی حتی جی من هموچک یک تماشا و دیسه خوش بود yani بله و ساجی خوش بود برگو مثلا تسوباسا لتاخيكيا لجابونيا فيلم كامدا باوي جبرغو دخوازه تسوباسا توپه بلیزه باردکن دیچنگو تیمکا باجار کی گو تیماوی لیپورت وکی از بیجم از بو فوتبوله از حتما مانچستری او باردکن دیچن و کاراکتریmin جهه کی دیجن نخوا چما امجو که تسوباسا بار ناکن دیجن باردکن باویجی در تسوباسا بویه falan de var. Yani karakteri ki hani hero lazım bu go hakikaten mesela askarımı muhabbe giredim. Jiberve o tabi askerna من رجال تسوباسا جي لسه وسابو والدنيا حموكي جناب دا بالبرغو جالب خلاتك جي اسبانيا اسباند بو یکی مصری جمره نویسنده بود گفت بود مجی من نه فیلمت تماشا کرد مجرد گفت نجیب ناوی کوسا بله با adapte کردن ارین مصری این جمع تسوباسا دیسه تسوباسا ویر گریدار بود من گفت لوی سری وی گری زاروک چون توپ edmiştin ama zarok aziyettir mazlum ciddilistir. Ve koşku درابون چون وی گندی hakikaten ziyade
باواتكي مثلا أقوكي هبو يعني أزلها نظام تشما اره yani gava emzara şu kadar du kanalın televizyonu hepun behter şere İran ve Irak edidan edin şişem bejin le aliye sinor kanalın Suriye'ye yani devlete Suriye'ye net bu yani vekidin de duvur deji şu at zani tişten ku televizyonun da kanalın trika deji hepun de hemen deme de duvur deji dağıtın nişandan vek mesela arımaya li Suri bu bişar nave arımaya bu bişar le çike maya bi bu le İngilizce şu var ve mesela Tsubasa işte kedin böyle fermo بری از خاطر تشتك بيجم أو بله. حوالا جوجمن رقات فيت السينمائي بكي من وقتا من زنگه تخان دامده ما هفر شانو تكر Bacari ezle şanu letine bu, lemin şanu diti bu. Mtxost ez ve şanu gerekici tiştek bikim. و پشتی سال سر بچود دیسا اسرارا منی شانو هبو لی وی کرتا فیلمه کشانده بو و حس کرده بو که سینما ایدی راستیجی گلی کی باشه و من رجید که تو ته یعنی ته ایوی کاری و دمی پیره روی از بلیستیک که زارو کان چکر بو جمیردینه نابرا کو سر 20 کیلومتر بو او نه جور نه دی چور گلی کی سریمن تشان گو 20 kilometre şanı kökün karbe here. Lepişti min Tsubasa kişan Tsubasa çu neyse 20 dolar daha da nişandayım. Mecburi yoktu çıkardı got proje geldi. Ev Tsubasa çu bekican festivale dünyaya içine ve 20 dolar da çıkarı gelin. Jimin zedetir gere ha yani. 20 kilometre ku 20 dolar da dünyaya koy. Yani ce Amerika hatta Hindistan'ı o kasları kamazın bahati çu. Aliyep ve popüler zimin haskere sinemayı. Nahva lem gelek ser şanı edebiyatı elde sinema derfete geleki başa. Veji ki ne kesek gibi az ve vejin yani sinema rekomek lazım yani. O mesela emin hayatımda go iro hanımamına Pınar bana o Kamuran Demir havalimanı go harcar diyopiya ev nim bana minimijin karibana çekim. Jbergo kane be sekes lazım jbo karibe filme çek hezi bistene şur. Seke mayin mesela tebiramın yekem salona sinema ile hazaki yaku behter binave sinema lahdo yeki Suriyan bu flabu dahat zani بریا جدای کنم من آنگاه سال 1969 دجا عالیه لحظه صغور فلاحت بفکرن و ده سال 1982 اندجا آنگاه 2 سال پیشتی darbe leşkeri bir tamamı hatı bu gittin. Kapasite ve ki müzede 205 kesbun. Afişen filman le panoya ke darin ve dahatın zelekandın ev pano ve direke geve dahat asekerin. Jibo ku destem kesi nekje nakatili. Jibo danasına filman ji du xort hatibin erkirin ev ji li kuçe sıkaken hezage panoya kedin afişan digerandın. Bi dengeki bilin eser nave filmu nave ekteran digotin qeydidan. Jin li gori filman diçün sinemayı. Herçe em bun em diçün hemiya yani gişa. Çe bu em diçün yani. Film ji parrani ji edeneyi ji amede dahatın. Yani birkaç şüküte bir rağmen makinist hasene ciziri bu. Ezorum yazda yanzuzda sali. Min jura makiniste gelek merak dikir. Çit kir duve juri de makineye ke çava da hundur de bu. Film çava mezin de bun. Dimen çava dikat serperde. Yaras aklimin je nedbiri. Lez merakdar bu. لو ما از لبر بابه خوي دغري ام كو من وك شاگرد بده بر دست حسني كو اجهيم ببن به لورده چد به وك پر صداوي بو جوانن مين كو دخازن او ازوريا وان هي كو دخازن فيلما چبكن قلا هنكي سربوريا و بكي ve mesela azveriye deveş çipkin deveş çides bebekini fermo Ya valla çava bejim ev kes nisan ve sıbe peşavi çibe yani ev mezaniya dahati kefam gelik gereti. Dijana khadije ticara nizani bud. Yek tahmina meni derbare meni ejyane de yekejine girdi yani hatta naha. böyle Hatta lise klas gir mutgazim me doktor. O matematik falan başlani bu. Stres çava çibe yani bu mama muste naha mamuste te istifa ker kefami şane rete edebiyat rete ha jiro ka hastikam belki jiro karo çekebilirim senem tani hayal çene bu o
از مردین دیجیم دگاز مردین پید چه دورانی کارم بجیم از شما استانبول پشتی سینما تلویزیون بخون میمار سینانی مدگو حتی نه چاو از نه حتی استانبول چه Hı شم hı. مردینی هیا دو سال ve çün şunda ve geri ama merdini u gözler nakılmışlar ve daha zarun ha saat bu İngiltere'nin göz ticaret açın. Nahaz bir saat mi İngiltere yani ev troll buna hayat Çi beje hem beri işte ki dert kebej berve az nafazım mazın bakım ve sıvıçı be ama tişne afrasi hana متخصص تشتكي بيجن دردك من هي از بيجن او جوتن يعني او جوتن فورماوي تشبه بلاد بي إيرو الجمل برجو حتى السينما كرنا السينما بمل Hı hı. حتى از بيجن في فورمي دسكارم وان تشتي جوز خازم قالكم اس قلبكم وبيكي سبت نسبة تشتكي بي از ريكا كنو از كارم Bej bej. Ya esasa gotu txaze bibeji. Yani ya da Türkiye'de işte gotu beji hebben. Ya heji esastır. Tüfenke yani Hı hı. tüfenke der dorakı fenke civata fenke. Ev mesela bir khani drastici barak ser piştamın rabu min femnet kırtna ha İdes karı tişteki bej mesela karakteri khani ki fenkim. Hineki min khavan askır min fenker. Mesela hineki durda. Kesin ko bu khazın tişteki bakın. Ev aznav kesin ko az بيجين شدة تكسي بكم ليه دفيك بكي أساس كرنا يعني تيجي تكي Hı بكي hı. أما بخازي بكي وبكي وأو هني أزدكم والبيش خنام زين جينا çünkü gavek peşte için ده gavan şunda dise fikir az hemen çiroke persen zarokte خلاص نکرنا ya rastı ve hatta kude için az nizanim yani ama filme min peşi hamu çekirin heji persemini zarokte ne goz هاو dedim bersiveke bidmava. Ve Bəli. sen seriha kenkim ve dosyayan seriha da ve faile bigirim bejim tamam. İdev çu katişteki değil. Yani vaqta tani mutkhas ve bejim tiştego amdikin tatminametine yani inan persi haftaya bari Hı hı. çima dikin yani Bəli, bəli, bəli. çima motivet ke rastı çima motivet ke gavi kaditkin ama yani tişteki dilde yani dilce haskırın yani haskırına dile hiç haskırına yani dil hiç ne fikri ki dile hiç haskırına tişteki hasbı ket ve ke o txazi beke çibe bla be emin casene kulle mesela من ajva gotini hastıkım az bahsa forminakim na formay sinema belki sabah regarded Tabii. o az hav bedim berdam bikim yani Projeyeki nuhel peşete biler. Beguman heye ve hebe. هنا عندك هنا أي شيء يعني تشتكي قارب ورنا كرن تخازن بكم قاب بتشين جبر لما تشتكي قال لك مينور دستفكر بيرا خانة فامل سينما تشتكي وسابوش فوق مثلا تربى بهنا كده أستا sektörü dünyayı da filma çekin go bejin ne bejin işte sektöre filmi kurdaniye ne ego titke be dünyayı da verik veri nişandayın es hav dedim ve bakım ne hatta bakmavur jüri için çent projemin fikrimin hena دچی که من خلال İstanbul Bəli. Moskova'yı bir hanede de burada rojname gerekli Rusi nüvisandı bu gotu voktamın bir hane tamaşa kır filmi mey hadı bir amın mere mecçi dahilin من بيشتري هنا كلي كولا شانو كايا ميري ماتش داخل Bəli. قال لي جراحتي سين كلاسيكا وفيلمي ويجي تشكرنا پشت او من رونیست من نزانی bu elbet ve çare az fazla jinemeci çi daxilin tişteki serveçek Geleki var. ve çare hineki bahsa meyxane ki bakım goser masaka ki tenejin haben u ajve perseji bu derslerin gorixa jinemeci çi daxilin ez nizani tiştek çava derkevi ama men hedi desteği yani. Baverim tişteki baş derkebe yani ez de baverim yani. Balke geleki spas Bilal Malata avaj bo beştariyette binerin heja em be derheneri Kurd civan Bilal Korkut rebun meşevra xwe li ser sinema geriyawi derheneriyawi filmin wî û kêşeyên sinemaya Kurdî gerand ji bîr nekin me bişopînin dubare Malata ava spas Ya Bilal. Serçavan, Dambaş. Spas.